Xanûman li bajar û bajarokên Kurdistanê berdewam dike. Îro jî em hatine nava bajarê Dihokê digel xanimekê. Mijareke din bidine behs kirin derbarê jiyana wê ne û roja îro çi dike. Xasim eger em behsa warên civakî bikin, em ê behsa Doktor Zibêde Seyîd Salih bikin ku roja îro mamosta ye û waneyan dide li Zanîngeha Dihokê. Lê belê çîroka wê çi ye? Li ku derê ev birwana me bi dest xistine û berhemên wê ne bi çi zimanî ne? Bi hevdû re di vê programê de em ê bişopînin. Silav û rêzên min Gulistan Mihemed Emîn qebûl bikin. Diktor gelek bi xêr hatî. Ez gelek kêfxweş im tî re digel me yî. Gelek sipas, ez jî keyfxweş im ev delî ve çêbû digel hewe de bim. Wê cima em piçekî li benda te jî man heta ku te klas û sohbet digel teleba û na bi dawî anî. Bêguman zanin ji encama Covid 19 yanî zorbey qutabiyet dewamê nakin. Qutabiyet qonaxa êk e çunke madet emelî û Yê thayn yê praktîkî lewma di dewamê de ne. Babetê min konsept bû, konsept of sosyolojî, têgehê komelnasî. Çunke qutabiyê di qonaxa êkê ne, lewma hem sosyolojî hem komelnasî bi wan ya nû ye, hem têgeh bi wan nû ne. Lewma jî gelek her têgehekê bû bêjî qutabî hez dikin zêdetir fêr bibin û Diyalogê, danûstandinê li ser têgehê cuda cuda dikin. Têgehê me ye nuha be komelayetî bûn an sosyalîzation bû gel qutabîyan. Lewma wek xêzan jî êkem yeke bû lewma jî wan hemiya hest pê dikir. Yanî hest babetê dikir. Hemî di xêzana de mezin bûne. Hemî di xêzana de fêlî beha û adet û teqalîd û zimanî bûyne. Babetekê yanî peywest e bi jiyana wan ve. Komelnasî peywest e bi jiyana wan lewma ez dibînim. Tu tê vê derê. Tu jî rojekê ji roja telebe bûyî. Bêguman. Tu çawa bûyî? Telebeke çawa bûyî? Xwendkareke çawa bûyî? Ez qonaxê cêwaztir ji van qutabiyên niha derbas bûyme. Ez dibînim qutabiyên niha şansê wan baştir ji qutabiyê neweyê me. Neweyê me demê min dest bi xwendinê yekem ca Yanî li pûla êkê wekî bêjî êkê seretayî ez li ji encamê şikestina 1975 ê malbata min derbazî Îranê bûbû. Lewma min li êkem qonaxa êkê îptidayî min li wê dest bi. Yanî min çavê xwe vekin zimanekî biyanî ye. Adetê biyanî ne û teqalîd û hemî tişt biyanî bûn. Pir baş e. Ji bilî wekê jî ez zanim te salên dirêj li welatê Fransayê derbas kirine. Fransa çawa bû? Çawa destê te ji Fransa ve bû tatî û Parîs bajarê hecêkirinê yê evînê? Belê. Ev xwe ez bo xwendinê çûbûm. Xwendin diplom alî û master û PhD min Sorbonne hebûne. Lê destpêkê demê ez çûm heqen yanî heza min bû hindê bû ku bihême ve. Lewma jî yanî dema ez çûm ew xwe taybetmendiya min sosyolojî nebû bes demê ez çûm ew komelgeh min dîtî û pîtedana wan bi sosyolojî bi vî babetî min dîtî û min dît ku çend em pêdivî pindê ne ku komelgehê xwe vexwînîn. Yanî dest li çi cihê dabinî Komalgehê me ji xêzanê, ji menhecê dixwendinê, ji her cihekî em zêde komalgehekê gelek nevexwandî ne. Yanî me pêdivî vexwendinê heye da ku bişên stratejiyet û planê xwe yê ayende. Eger em xwe neniyasîn dê çawa şên plana dabinîn? Baş e doktor eger tu piçekî ji me re behsa Pêkhata anku taybetmendiya civaka kurdî bike. Ez bawer dikim her navçeyek û navçeyek yanî xwedî tibetên taybet bi xwe ne, kulturek taybet bi xwe ye lê tu bikewinekê her di nav sêbera civaka kurdî de em bi nav dibin. Belê, bêguman eger tu temaşe bikî yanî çêdibît navçe bû navçe weke hewa amaje pê dayî cêwazî hebin bes ev cêwaziye heke tu di nav de diçî Tu bi zengînî dizanî ji gelek layana ve heta eger bêyî layanê zimanî û ew diyalektê cuda cuda ku navçê cuda pê diaxivin dê bînî ew zengîniya wî wî komelgehê ye. Yanî. Komelgehê me yanî yê di nav van milmilanê de jiya, yê di nav van milmilanê de bûye. Lewma dibînî vexwendina komelgehê me nek wek komelgehekê bo nimûne Finland an Swêd ke ya bi sanahî bîtin. Vêce doktor tiştekî din heye, nifşek ji bo nifşekî gelek cêwaziyan digel xwe tîne û gelek nerîtên civakî jî piştguh dixin û têne jibîrkirin. Digel vê pêşketina anha ku heye. Hûn çi dikin, çi lêkolînan dikin, der encam çi ye li cem wan? Xwe yanî nek bi tenê komalgehê me yê tûşî vê vê gap generation an ew veqetiyana ku ewa hindê ya heye ku veqetiyana navbeyna neweya çê bibîtin. Ne bi tenê komalgehê me. Ez dibînim ji ji encama ji encama teknolojiya bi lez û ji encama komînî peywendiyê bi lez çunke eger Bo nimûne sedê bîstê tate niyasîn sedê teknolojî, lê sedê 21ê tête niyasîn sedê communication û peywendiyê. Tu çawa peywendiyê bikî? Ev hemî emrazê peywendiyê ev ê di nav destê di gencê di me de û biçûkê di me de û kewata ya we diketin ke ev cêwaziya li navbeyna du neweya zêde lê bihêtin. Ev welatên tên dahênana vê teknolojiyê dikin û dahênana van emraza dikin, Bêguman ewana plan bo hindê jî ke hey ke ev veqetiyane çênebîtin. Lê di komalgehê di me de çunke me ew plan û stratejî nîne û em ne ew kesîn em ew ê em tên vê dahênanê dikeyn da ku bizanîn ku çawa helsûkewta jî digel vê dahênanê bikeyn. Ez dibînim ke pêdivî ye ji layê qutabxana va, ji layê menhecê di qutabxana, ji layê zankoyê, ji layê medya û ji layê hemî ev kesê tên hizirê çêdikin pîte bi vî layenî bihête dan bo hindê ke ev cêwaziya navbeyna du neweya Gelek nebîte asteng ku têk negihîn ku em û ev newê pêşiya me û ev newê di bin me de me asteng hebin bo têgihiştinên êk û du. Kewata viya bîtin hizil hindê bihête encamdan menhecê di xwendinê de û bi taybetî di medyayê de. Doktor vîdeoyek li ser torên civakî belav bûbû, sê mêmûn xistibûne qefesekê de, zîndaneke biçûk ji wan re çêkiribûn. Her care dema ku destê xwe dihildan diherin mozekê jê veqetênin zilamek li wir hebû li destê wa dixist. Demeke bi ser ve derbas bû êdî nema destê xwe danê de. Do ji wa derxistin yek hêlan, duê taze anîn. Yê taze dixwestin yê kevin, meymûnê kevin bi xwe bê ku pêwîstî bi zilamekî bike destê xwe li destê wa dixist û hêdî hêdî ev bû nerît di nav wan de. Dibe ku bi awa xwe, saykolojiya xwe yan jî bi hebûna xwe meymûn bixwaze wê mozê bixwe. Lê dema ku dît qedexe ye, êdî nema destê xwe daye de. Ev yek çawa tê şirovekirin? Di nava civakê de modernbûn, hatine adet û nerîtên taze tu çawa dibînî? Me bi vê nevê yanî em ne komalgehekê daêxistînin ku di çarçovekî de bîn û peywendî digel hîç Tiştekî ne. Encamê cîhanîbûnê, globalizationê. Yanî em me bivêt nevêt malê xwe, mala xwe jî de bî layenekê diyê têtin tehekumê bi hizir û boçûnê te diket û yê te ji wî çarçovê bû te hatiye gotin. Bû te gotî û gotî çi ji layê xêzanê ve bî, çi ji layê komalgehê bî kewata tu yê wî çarçovî çikênî. Komalge yanî nek nek Îstan e. Komalgeh hemî yanî zorbeya komalgeha ti livok in û tiştên nû dihêtin û pêdiviyatî yanî ka ew adat û teqalîd an ew tiştê gotî pêdiviyatiya vî vî niha ye vî zemenî ye yan ne. Yanî însan hemî wexta li dîv pêdiviyatiya xwe diçîtin. Di wî wextê pêşiya hezara sala pêdiviyatiya wan bi tiştekî hebûye yê li dîv hindê çûn. Pêşiya sedsala pêdiviyatiya wan bi tişte neweyê nî pêdiviyatî bi tiştekê dî heye. Kewata viya bî dîv pênasê dinî biçe, pênasê dinî têne di nav bije, têgehê dinî têne di nav bije. Heta têgeh, ev têgehê em serşûl dikin, yanî têgeh dilivokin. Yanî bo nimûne tu bêjî exlaq. Belê. Exlaq bo ji qonaxekê bo qonaxekê cuda ye, ji welatekî bo welatekî cuda ye. Kewata viya bî Tu bêyî xwe diguncînî digel digel wî cihê tu ketiye tê. Dibêjin tu tu keviye di kîj avê de melevangehê de fî melevaniya tu wê avê de bikey. Kewata însan bîya bî xwe biguncînî te digel. Li vê derê doktor me serdana te û cihê karê te kir ji nêzîk ve me pisporiya te şopand lê em dixwazin zanibin di nava malê de. Te mijûlî çi yî, rewşa te yî malbatî çawa ye? Her wiha ji zaroktiya te ve jî bêguman wê behsa hin çîrokên din bikin. Em biçin. Gelek spas be. Kerem bikin. Vêce doktora ger em behsa van babetên ku te nivîsandine û bûne pirtûk û roja îro çap kirîne yek ji her du jî bi zimanê fransî ne. Belê. Te te xwe dît tê de ku tu bi zimanekî binivîsêne zimanekî biyanî? Bêguman wek min amaje pê dayî çunke ji 2003 ez çûm û diplom alî û master û doktora min li wî welatî xwendin. Lewma maweyekê zor ez mam. Ez gelek baş fêlî zimanê bibûm û ev jî her ew vekolîn bûn ew ê min nama xwe ya masterê û li nama xwe ya PhD yanî min mifajê standibû. Lewma astenga mezin demê çiye welatekî bi taybetî zimanekî wekî Ke zimanekî zehmet e, fêlbûna zimanî ye. Lê demê tu fêl bûy, ew teorî û metodê min xwendîn bû hindê ku pişêm ser babetekî binivîsim bû min ne asteng bû. Bi taybetî Êk ji wan çêbûna nasnama netewayetî, kitêba min çêbûna nasnama netewayetî. Nasname ji biçûkatiya min yanî di gel min de bû nasnameyeka tu hest dikey ku li hemî ca yanî li biçûkatî heta niha ez dibêjim ez li cihê çi ca nebû ez sê sal çar sal ku li cihekî bim yanî daîmen di livînê de bim. Ew ew hestê netewayetiyê dayik û bavê min bêguman biçûk jî tûj dibin yanî gel wan diçin. Ez dibînim ne bi tune ev ev ne çîroka min bi tune ye yan serhat e ya hemî takekê vî komalgehî ye. Bes çêdibît min ew delîve hebû yanî ji hezar qutabiya çêdibît ew delîve bi taybetî di salê 2003 de bû min çêbû ke biçim Li welatekê biyanî û li welatekê wekî Fransa ku gelek pîte da sosyolojî û komalnasî vekolînê di xwe encam da. Keweta nasname bo min babetek bû ke piçîkatî min hest pê kiribû. Û ji xwe jî wek dibêjin Fransî û bi xwe welatê Fransa jî dostê Kurdan e. Ez bawer dikim çîrokeke te jî heye digel kesekî zana di warê zimanê Kurdî de ku li wê derê û çendîn sal Bi re derbas kirin. Belê min gelek şans hebû ke wextê ez li wî welatî ez şiyam Madam Lesko ew jî her ji layê Enestîtuya Kurdî li Parîs ez şiyam wana biniyasim. Madam Lesko xêzana Rojê Lesko bû. Ev kese di wextî de yanî sefîrê Sefîr bû li Dîmeşqê, konsol li gelek welatê cuda cuda li Umman, ez dibêjim Tayland Tayland bû. Lê wextê li Dîmeşqê salê piştî cengê cîhaniyê duwê bû. Şiya bû peywendiyeka pês gel xêzana Bedirxaniya. Ke wî wextî ew jî li Dîmeşqê bûn û li Şamê bûn û bi zavêt bi zavêt nivêsînê çendîn govar û ew hebûn şiya bû peywendiya digel wan çêbiket û fêlî zimanî bibû û wî bi xwe yanî gelek bi kirmanciyeke baş dipeyivî û digel Celadet Bedirxanî hatin digel Kamuran Bedirxan hatin kitêba El yanî nivîsîna latînî yanî pêk ve wana heke ez xelet nebim wan herduka pêk ve çêkiribû heke ez xelet nebim. Min ew şans hebû ke digel vê xêzanê de bijîm bû mawê pênc salan. Ke êk ji layê entelekto yanî wek layê hizrî ke ewek hebû niyasî. Hezînek hebû digel netewê me ji layê zimanî ve û hest hest jî digel hebû yanî wek hesta piştevaniyê jî bo vî netewê hebû. Bo min ew şanseke gelekî mezin bû ke gel wê xêzanê de jiyam û ew ez dibînim zêdetir ji hindê ku li zankoya an gel hindê de min şûl jî dike demê min dixwend cihê cuda cuda yanî çendekê min bursa enestîtûyê hebû bes sê çar salê dûmahîkê çunke min diplom alî û master û doktora lewma ez min şûl jî dike digel xwendinê lê ew ez li gel vê xêzanê de fêl bûm çêdibîtin zêdetir yanî eger nebêjim hindî wê bû ew ez zankoyê fêl bûyim kêmtir nebû yani çunke wel min hat ke ez gelek biçime êk nav zimanê wan de wekî dî nav kulturê heta mêza zadî demê tu zadî dixwî digel wan a demê tu dibînî cêwaze tu zêdetir xwe diniyasî hindî belê hindî çanda çanda civakeke dî biniyasî tu çanda xwe zêdetir niyasî tu hêza xwe dizanî hêza civakê xwe dizanî û lawaziya jî di zêdetir niyasî. Vêce di vê navê de ez bawer dikim mirov dikare çitên baş baş ji nava civakên din werbigire. Û bîne nav jiyana xwe. Tu vê yekê çawa dibînî, çawa tê şirovekirin ji aliyê te ve? Bêguman yanî bo min delîvek bû ke bişim belkî hindek hêzek civakî me hebûn ke pêşiya biçime nav wî civakî de min ew hêz nedizanî yan netadine pêş çavê min. Lê demê ez digel wan de bûm ew hêz an ew peywendiyê Xêzaniyê di mukam evê di nav xêzanê di me de heyî yan gelek layenê diyê civakî ke çêdibît wisa em neşên bibînîn. Lê demê tu çî çanda welatekê cihekê dî bibînî wî wextî di ew hêza xwe jî yan wan layenê di komelayet lawaziyê di xwe jî dê baştir niyasî. Dirust e. Ecet te çendîn sal jî di nava ragihandinê de derbas kirine. Ew te li ser vê yekê jî pirtûkek taybet nivîsandiye. Belê. Wek rojnamevan jî tu tê naskirin, tu karî biçekî Belê min pêşiya pêşiya ku biçim yanî digel xwendinê demê em hatîne Dihokê li sala 1994 pêncê ez li Têkelê şûlê îlamê jî û hîngê micelek li Dihokê de hest Metîn, micela Metîn bû. Ez digel wê stafî bûm. Dîsa neke digel dezgehê xanî min pêşiya ku biçim. Digel xwendina xwe min dîsa neke digel wan jî şûl dikir û piştî ez çûyim jî veqetiyan çênebû çunkî min hewl da Kitêbên min jî heye yanî hem layenê nasnama netewe hem layenê ev ew bizava medyayî ewa piştî keftina sed an piştî 1991 ê li van van hesê parêzgeha em bêjîn peyda bû yanî tiştek bû ke gelek bala min dikêşa yanî lewma min hewl da ser Vî layenî şûr bikim. Gelek baş e. Vê cem bên behsa malbatê bikin. Ez bawer dikim eger piştgiriya malbatê nebe ji bo kesekî ew kes nabe endamekî çalak di nava civakekê de. Te roja îro tu gihaye vî astî û te xwendina xwe li ser vî astê bilind bi dawî aniye û tu vegeraye di nav bajarê xwe de tu waneyan dide. Helwesta malbata te çi bû ji roja yekemîn ve digel te? Belê. Ev xwe malbata me wek min gotî hej yanî hêşta em ji dayik nebûn em Têkelê wan helwestê wan netewayetî bûn. Hem dayika min hem bavê min. Bavê min tem jahî û temenê xwe di nav bizavê de bûye û pêşmerge bûye. Dayika min jî gelek palpişt bû bo vê çendê. Bêguman her wek te behs kiriye jî beşek bû ji çîroka jiyana te. Her takek û kesek di vê civakê de xwedî çîrokek xwe heye. Û ev hemû çîrok jî eger bêne komkirin ez bawer dikim romanên li seranserê cîhanê jî tevî çîrokên xelkê nakin ev ên ku hene û dijîn roja îro. Û bêguman em wek miletê kurd em xwedî çîrokên gelek bi trajîdyan e lê di heman demê de jî em timî bi kêf û xweşî Hewl didin jiyana xwe derbas bikin. Em ê biçin nav xelkê, hin çîrokan bibihîzin. û şiroveyeke civakî bikin di nav civaka kurdî de û herwiha peywendî û têkeliyên civakî roja îro di çi astê de ne ku ew jî pisporiya te ye. Kerek bike em biçin nav bazara bajarê Duhokê Rengî. Bêguman eger em behsa pisporiya Diktor Zibeyda bikin em ê behsa civakê bikin. Û hemû çînên civakê di nava bazarê de têne dîtin, ev de jî bazara bajarê Duhokê ye. Bi eger em behsa civakekê bikin, çi esasek heye, bûniyetek heye ji bo ku em bêjin ev civak civakeke tendurist e, selîm e? Bêguman yanî civakê saxlem yê selîm çêdibît gelek Hizreke îdeal bît yanî tu hemî hemî civaka. Her bîroke ye. Çunku hemî civak yanî wextê tu hîç civakek nîne ku hemî yê homojen bît yê mutecanis bît hemî wek yek bin. Yê ji kesanê cuda cuda pêk hatî. Yê ji neweyê cuda cuda pêk hatî. Yê ji zimanê cuda cuda pêk yê ji adat û teqalîd û çand û kulturê cuda cuda pêk hatî. Kewata Hemî civaka astengê xwe hene, lê ya muhîm ew e ku em çawa van astenga nehêlîn mezin bibin û çi bikeyn bo hindê ku danûstandin û guftêgû û mişkîla û astengê xwe bi guftêgû û diyaloge îlac bikeyn. Min yanî civakê saxlem ew e yê bo tundûtîjiyê neçîtin, yê hewl bidet ê ku dibgehin yanî Digel hemî cêwaziya, hemî cêwaziya qebûl bikin wek hene. Me nevêtin, min nevêt kes wekî min lê bihêtin îlla wek min, ya te jî nevêt kes wekî te lê bihêtin. Ev cêwaziyet ciwan in bes astekî ku ew cêwaziyêt me gelek tûx nebin û nebine neçine xana tundûtîjiyê de. Doktor dibêjin danûstandin Bunyeta berdewambûnê ye, herwiha avakirina her civakekê. Ji ber ku eger danûstandin nebe, civak nîne, wê bibe tak tak. Li Kurdistanê çi taybetmendiyeke me heye divê ku em biparêzin? Li taybetmendiyên me eger em temaşa bikin yanî civakê me ta ku pêşiya 40 50 saleka, pêşiya hatina 20 saleka, Hatina teknolojiyê yanî zêdetir ev peywendiyê me peywendiyê niyasînê û xêzanî û gundayetî û eve bûne. Yanî em hêşta pêşiya 20 sala jî derbazî wan komalgeha nebûyne ev komalgehê gelek pirsgirêk e yan gelek mueqed wekî dibêjin. Tewata komalgehekê dibêjim yanî zêdetir êkûdut niyasî. Lê nûke wek em zanîn gel hatina teknolojiyê ev ev hîmaye ev Metirsî heye li ser civakê? Bêguman yanî gel hatina teknolojiyê ev astenge jî zêde bûne. Viya bî hewl bihête dan ke teknolojî bi şêwazekî saxlem mifay jê bibînin. Wek dî ev dan û standin hewl bidin ji hemî layekî ve fêl bibîn di xêzanê de, di qutabxana de ji hemî layekî fêl bibîn ke dan û standin çêbibîtin ke mişkîlêt xwe, astengêt xwe bi dan û standinê û qebûlkirina êk û du. Ez gelek spasiya te dikim ji bo wextê te îro. Ez gelek kêfxweş bûm ku tu di programê de jî digel me bûyî. Ez jî gelek spasiya hewa dikim. Hêviya serkeftinê bû hewa û stafî dikim. Gelek spas. Recep vî awayî em gihane dawiya programa xwe digel Doktore Zubeyde Seyîd Salih ku bi xwe mamostaya zanîngehê ye. Jiyana wê ne û çîrokayê ne me di van çend xulekan de qedand. Vêca heta xelekeke din bi ezmûneke din bi xanimeke din re Em ê dubare programa xwe bidine destpêkirin. Heta wê gavê bimênin di nava xêr û xweşê de û bi xatirê we.